Şabûna şahiya çarşemba serê Nîsanê bêjin çarşemba serê salê ya Êzîdiye. Em gelkî kêfxweş in bi rastî miletê ku bi me re hazir, miletê ku hatî cem me û em wek Êzîdî bi taybet em kêfxweş in ku vê şahiyê bi dar dixin ji ber ku em bi rastî jî bi xwe tên naskirinê bi cejnê xwe, folklorê xwe em di va şahî de tên naskirinê. Lê îro gelkî kêfxweş in û serbilind in. Li ser axa Kurdistan bi sedhezaran. Heta kengî firman ser firmana ser vê civakê werine meşandin? Berî cejnê em kar û barê xwe dikin yanî zanê cejn jêr dibin berî du roj sê roj em kar dikin em hêka hazir dikin em reng dikin em şêranî çê dikin bi rastî berî cejnê bi rojkê jî em çin ser tirbê xwe jî em çin ser miriyê xwe ji ber ku em ti carî miriyê xwe ji xwe ji bîr nakin sereke ku em çin wê derê û roja çarşembê jî em her wiha alo şahiyê bi dar dixin.